Şöyle de hicvurdani. Kırpıyat. Vali ne? Bir cihadır bardam ya odislerle. Temaşavan neja hezin HPG yeja star YPC şengal uye beşe hev 5 hamle rızgar kırına şengale dam despekırın emci naha navende şengalene Bele temaşavan neja emjure şengalenin naji hezin HPG yeja star uye beşe şengal koberdanın bajak Bele despeki mro az dikarim bejim ku az bi vesile salvagera rızgar kırına şengale az hemû şeyda bibirtînim yanzde meha berxodaniye ki rastî pir behem pa hat meşandin bêguman hani wek gele ezidî mro gerek despeki gele ezidî nas bike yani berxodaniya wan yekû şê di nav şerdê jî dîsa jî xwastin jiyana xwe bikin rexistin bikin ji nû ve jiyanekî hîn aslında bi biryar bi rexistînê ava bikin servî esasî ev kirin yani rızgar kirin de aslında bingehek lêstin tabii yanzê meha di nav şerdê hem gele ezidî hem şervanên azadiye HPG yeja star de heman deme YPG YPJ jî hebûn bêguman hani di nav şer de insan pir tiştê dibîne şer tiştekî ne xweş e bêguman ama ji bo tu xwe biparêzî ji bo azadiyê xwe dest bixî çi lazim e tu wiya dikî yani çi pêwîst be divê tu wiya bikî ji bo azadiyê jî herî giring ew e ku tu bi rexistin nêz bibî Heya naha em bêjin ew qas ferman hatiye jiyan kirin bingehê wê çi ye aslında em dikarim bêjin ku di civakê gelê ezidî de aslında rêxistin bûyînekî aslında ne hatiye ava kirin ji bo nê rêxistin bûyîn aslında ew qas ferman jî jiyan kirine ji bo xwe neparastine rêxistinekî ava nekiriye wekî civakekî tiştên ku pêwîst ku li ser piya bigire wana aslında bi rêxistinê bi pêşengiyekî rast aslında ava nekiribûn ji bo wî ev ferman jî hatiye jiyan kirin taybet ji bo jina ev tiştekî hîn bêhtir girantir e bi fermana heftûsiya jî dema işte em bêjin hem çawa ku işte peşmerge bazanî PDK de heman deme YNK falan dev jî gele ezidî berdan reviyan gele ezidî teslime DAEŞ'e kirin DAEŞ'e kirin wek ev jî rêxistin bûyînek jî aslında ji nû ve ava bû çawa ji nû ve ava bû destpêkê vê rastiyê dîtin yani rastiyekî îxanet çawa te jiyan kirin servan çawa hatiye jiyan kirin aslında wana dîtin yani bi nêrînekî cuda mezandin ev tiştekî pir giring bû belki hani ev qas ferman ama di vê fermanê de jî tiştekî cuda aslında ev e hem ev e hem jî müdahale kirina yani hatına şervanan ye azadiye ye HPG wek em bêjin PKK yani hatine wan bû aslında vê rastiyê dîtin wisa nêrînekî cuda ava bû ve dem aslında em dikarim bêjin ramanê ku hani bilinçaltı dibêjin ya aslında ev di civak ezidî de derket öyle ji nû ve aslında ev bû xwe wek dilekî xwe bavêje yani servê esasî aslında rastiyên ku hatine jiyan kirin de ez li ku me wek civakekî wek ezidiyekî ez li ku me li kur disekinim wana baştir dîtin dema wisa bû işte pêwîst dîtin ku rêxistinek ji ava bikin pêwîst dîtin ku ji dervê wan kes nikare wana biparêze ji dervê wan kes nikare jiyanê wan ji ava bike azadiyê dest bixe kesek azadiyê dest bixe bi de destê wan nebûn yani ji bo wî jî viya dizanibûn ama wek pêşengek jî em dikarim bêjin ev di nav yanzde mehada wek gerilayên azadiye aslında ji bo wan bû bingehekî pir xurt bûn pêşengek yani di nav şerdê jî wisa bûn gelê ezidî aslında wek mîrasekî ji wan girtin xwe pêş xistin di nav yanzde mehada jî servî esasî xwe rêxistin kirin wek artêş bûnekî jî hem yê giştî hem yê jin yê xweser ji ava bû ev jî bêguman wek civakekî ne hesane
Haya tabii ki ona ev kırın eşevanji pır kurubu yani. Hem tu eşeki pır granji yandaki ama da hemen deme tu dizane jiyan berxodaniye yani jider ve vininin serve esası aslında eş eğer ev kaz eş ne kişandı ban vana jini karabım pek binin. Serve esası jî xwe ava kirin yani. Em dikarin bêjin ku ser ideolojiyekî yê azadiye ku ji reber apo jî girtin usa xore rêyek ava kirin. Yê herî giring jî wek çiya yani çiyayê de xwe spartin yani. Ew jî tiştekî pir giring bû û şerê xwe di nav çiyayê de dest girtin. Em dikarin wiya bêjin yani wek dîrokî Kurdan jî yê Ezidiya jî yani em dibêjin hani cevhere Kurdîtî aslında Ezidiye aslında her tim berxwedaniyê xwe di nav çiya de aslında pêşxistine. Çiya wana parast diye. Bu ye stargehekî. Mirov dikare wisa dest bigire yani tiştên ku di Şengalê de hatiye jiyan kirin. Serve esasê jî işte li Şengalê ev şerê ku hat jiyan kirin aslında cem li gel şervanên azadiyê gerîla jî wek şervanên Ezidî jî em bêjin xwe rêxistin kirin, xwedan meşandin, şerê xwe kirin, xwe rêxistin kirin, jiyanê xwe ava kirin û serve esasî işte mijdarê de wek ew jî bajarê xwe ev kirin, azad kirin yani bi hev re azad kirin. Wek mîrasekî aslında berxwedaniyê yê Kurdistanê aslında xwe esas girtin serve esasî nêz bûn. Serve esası xwe kirin artêş jî li serve esasî jî azadiyê xwe destxistin bêgû min azadî xilas nabe. Her gavekî ji bo azadiyê çi pêwîst bû wiya dikin. Hîn jî berxwedaniya azadiyê aslında li Şengalê tê meşandin. Em dikarin wisa wiya dest bigirin. Di nav ve şêrê de rastî çawa derket bile. Yê giring jî aslında lingek wî jî yê ragandin hebû. Em dikarin wiya bêjin. Ew qas şehîd hat dayîn yani ji bo rizgarkirina Şengalê ew qas şehîd hat dayîn. Hem yê YPG, YPJ de heman deme gerilla, HPG, YJ Star û YBŞ jî de heman deme pir şehîddan, pir bedeldan û ev bedel jî niha bi hesan nayê dev ji berdan yani. Tu carca dev ji ber nadin yani min vê nêzîkbûnê dît. Rizgarkirina Şengalê em dikarin bêjin aslında şoreşekî bi serî xwe bû. Bi tevahî kar hemû karan bi hev re yani wek civakekî aslında şoreşekî serbûxa bû. Di nav ve şoreşê de naskirina şer vîna jina ku derket oleye Ezidiya gelemeye Ezidî ev jî şoreşekî cuda bû aslında. Di nav şoreşê de şoreşekî hat jiyan kirin. Yani dema mesela Şengal rizgar bû em hemû saketin Şengalê hinek bi kamera hinek bi çek em ketin li Şengalê mesela ev hes kirin ev dilşadî ev moralek li vir wê deme hat jiyan kirin bi gotun jî naye ifade kirin aslında mirov gerek jiyan kiriba ji ber hani tu carekî din tu cî ku tu ev bû wek tu hat li derxistin tu carekî din keti ama bi kedexwe keti vir yani. Ev dilşadiyekî pir cuda bû yani ji bo gelemeye Ezidî. Ji bo hemû kesa ku li vir şer kirin aslında. Em dikarin wisa penase bikin vena. Yê di nav ve şêrê de dîsa em dikarin bêjin yani îxanetê ku hat jiyan kirin bi milê pêdeke ve jî yani çawa wek ew jî mesela rizgarkirina Şengalê de her tüm îxanet aslında xwe dubare bike. Piştre şerê xanesorê jî xwastin wiya cardin dubare bikin ama ev hêzê ku rizgarkirina Şengalê de derket nehîşt ev îxanet xwe pêş bixe. Pêşê wî girt yani. Bi rastiyê xwe pêşê xwe girt yani. Wisa xwastin ser vî kedê jîrin. Aslında ev îxanet ev pêdeke xwast ser vî rastiyê jîrine. Xwe cardin xwest bixe nav Şengalê de yani li Şengalê cih bigire ama ev derxwedaniyê ku hat jiyan kirin ev rastiyê ku derket hole nehîşt bûn
cardın ev xanet dubare lüveder vereciyan kırın. Yani çi duxazım bejim tişte ku ve bilinç ve zanabune ku dınav civak ezide de hatiye jiyan kırın xo perverde kiriye xo rexistin kiriye edi dizane çi jibi be yani rojen xoşi dizane çavanezi bibe yani. Jinen ku bırakıstını, jinen ku hop baver dikrin yani. Ev bun, baveri züz havana be. Yani devet tek koşuna ki pır kuru bidi. Naskırına ki ye diroki bidi vana ku, jibotu hoji vana jinas biki. Jinen ezidi jusa bu. Yani hem naskırına ki diroki aslında ketin lekoline ki usa bu ku. Yani sistem çıkırı bu aslında lekoline ki usa nakokin ku. Dınav sisteme de vereceğin kırı vana hemiya ra kırı bu. Hastı bu vana ra ki yani ve civaki ki ezdi nakoki jiyan neke. Sistemi ku heyde nakoki jiyan neke. Aslında viye hastı bun avakı. Avabıkın pranici avakırı bun. Ama de rastiye şere şengalede ev rasti ra bu jolde. Yani nakoki jiyan kırın. Demek tu nakoki jiyandaki tu buxo tevgerdi bi yani. Tu xo dıxı nav tevgereki. Meciyete dike nav tevgerete, laşete dike nav tevgereki. Mezandın ete evdi be te guhartın. Tu pevüst diki ku hem xo ikna biki hem jikeleke xo ikna biki. Dema evtiş hemu tenjiyan kırın. Aslında rexistın bu yineki buxo avadı ve yani. Ev rastı rexistindeki avadı ki. Yani diçitişteki cudana ki bu zor insana aynı yani. Tu nasdaki nas kırın rexistince avadike yani ev bu avadike jibovici mesela hem vek artış bu ne ki jin hem vek artış bu ne ki civaka ezide hem de karın bejin yani serve esasıca aslında naha mesela peşengin pır kurt derketin öyle mesela hem de karın bejin şehit dış var. Şehit Zerdeş, de hemen de bir şehit Berivan. Yani ev kesen ku ve peşengji role xwa dışarı civak ezide de girtin aslında usa behesan dernek etin hole. Kedek hat meşandın yani hattayın. O evji mesela bir kede xwa giyiştin aslında asta peşengiye yani hem de karın veya bejin. Arteş bunun jin ye aslında bingehe. Arteş bu ne ki jin eğer ava be tu nikare vî civakî carîkî din ew bike bilezînî yan jî viya bin bixî nikare ji ber bingehê civakê eger jinek xwe nas bike tu nikare êdî ev bikî xurt biye bingehê wî xurt biye yani ev civak xurt biye jin di heman demê zilam jî xwe ev dike perwerde dike yani bi hevrenin em dikarin bejin sinerjiyekî bi xurt hatı avakırın aslında. Hem o ki hani jinen ku tucar neketiye navkar ku silah çek girtiye destek yani ev heye o da hemen deme ve zlameye ezideceğim dikarım veya bejin. Çava yani her tim hinek vana paras diye likele koha jin nas nekiriye yani. De evji jina nas tıkın yani. Civak koha nas tıkın. Dınav civak ede rola jin çiye. Viyajin askırın. Yani hem de karın bejin hevpar aslında rastiye xo naskırın usa tevdigerin yani haya naci usa tevdigerin.